پارێزگەها وانێ یا باکووری کوردستانی ji ber xweşikî û bedewiya jîngeha xwe her sal mazobaniya bi hezaran geştyaran dike. Bajarê Wanê bi gola xwe bûye yek ji girîngtirîn navendên geştyariyê. Li gorî amarên Yekîtiya Ajansên Geştyariyê ya Wanê di heşt mehên destpêkê yê îsal da 373,533 geştyarên xwecihî û 417,000 geştyar li Iraq û Îranê serdana bajarê Wanê kirine ku ji vê hejmarê 50,000 geştyar ji başûrê Kurdistanê çûne. Piraniya geştyarên ku serdana wana Bakurê Kurdistanê dikin, xelkê Îran û Rojhilata Kurdistanê ne. Li gorî amarên Komereya Hotel û Geştyariyê ya Wanê her sal nêzîkî 800,000 geştyar ji Îran û Rojhilatê Kurdistanê serdana Wanê dikin. Gola Wanê li parêzgeha Wanê ye ku rûberê wê 3713 kîlometrên çargoje ye. Wan xwedî çendîn rekorên geştyariyê ye, yek ji taybetmendiya Wanê ya din jî taşteya Wanê ye ku sala 2014 bi beşdariya 51,793 kesan kete nav pirtûka Guinness. Wanê ev rekor ji Amerîka wergirt ji ber ku pêştir bi 18,941 kesan Amerîka yekem bû.